Beşa pêncemîn Di sîstema şaristaniya navendî de modernîteya Ewropayê û hêzên nû yên hegemonîk. Ji bo mirov krîza global a li Rojhilata Navîn zêde bûye fêm bike, pir girîng e ku mirov li veguherîna şaristaniya navendî ya li Ewropayê serwext bibe. Çawa ku mirov heta li Rojhilata Navîn a serdema navîn serwext nebe nikare şemtîna şaristaniyê ber bi Ewropayê ve, veguherîna wê û ketina wê ya destê hêzên hegemonîk fêm bike, mirov li serhatiya şaristaniya Ewropayê jî serwext nebe di têgihîştina Rojhilata Navîn a îro de jî nikare bi awayekî rast serwext bibe. Di navbera wan de têkiliyeke xurt a diyalektîkî heye. Di beşên berê de me hewl dabû em rave bikin ku sîstema şaristaniya navendî ya Rojhilata Navîn çima û çawa veguhestiye Ewropayê. Derbarê veguhestina şaristaniya navendî ber bi Ewropayê de pirsa bingehîn a divê bersiva wê bê dayîn ev e, Şoreşa pîşesaziyê çima û çawa dest pê kiriye? Di beşên beriya vê yên parêznameya xwe de min hin bersivên berfireh dabûn. Ji lewre heta hewce neke ez ê dubare nekim û ez ê hewl bidim ji hin aliyên cuda ve bersivan bidim. Ji bo ku mirov şaşiya Karl Marx kirî neke, berê pêşî divê mirov xwe bigihîne maneya civakî û dîrokî ya xwezaya şoreşa pîşesaziyê û pîşesaziya kapîtalîzmê. Karl Marx bi xwe bawer bû ku kapîtalîzmê weke diyardeyeke ekonomîk lêkolîn dike. Di serî de fizîk û kîmya, çawa ku zanistên nû diviyabûn xwe bispêrin diyardeyan, wî jî wer bawer dikir ku divê civakê weke diyardeyekê bigire dest û bi awirekî ekonomîk analîz bike û ji wî wer tê ku ev nêzîkatiya herî bingehîn a zanistî ye. Bi qasî nêzîkatiyên felsefî û dînî yên kevneşopiyê, ekolên felsefeya îdealîst ên elman, Nêzîkatiyên civakparêz ên Fransî û dibistanên ekonomî polîtîk ên Îngilîzan ên di dema wî de tatmînkar nebûn. Çawa ku baş tê zanîn, bi Friedrich Engels re bi dibistana jê re sosyalîzma zanistî digotin hewl didan gavê bavêjin. Bê guman şoreşa zîhniyetê ya dabûn destpêkirinê nayê înkarkirin. Li hemberî kapîtalîzma serketina xwe îlan dikir Weke hes jî dijber bûn. Hem jî weke tevahiya gavavêtinên dîrokî yên dijberî kapîtalîzmê bi awayekî rêxistinî jî xwe paş ve nedan û helwesta xwe nîşan dan. Yek ji encamên girîng ê zanista roja me ya îro gihiştiyê, karaktera civakî û dîrokî ya heqîqetê ye. Bê guman dîrokî û civakî ji gerdûnî û tektiyê qut nînin. Bereva jî di fêmkirina serhatiya rastiyê de hewldana wê ya zêde û gihiştina wê ya encamê îfade dike. Ji lewra mirov statuya Karl Marx û ekola wî di vê serhatiyê de tespît bike gelekî girîng e. Li şûna ku mirov sosyalîzma zanistî li hemberî kapîtalîzmê weke ekoleke têkçûyî bifikire, mirovê weke ekoleke kêm bibîne manedar e. Lewra tiştên wê bi ser xistî hene. Ya hewce, divê di derbarê serneketinên wê de kêmasî û şaşiyên îdealên wê bêne ravekirin. Di parêznameya min de daxuyaniyên min ên di vî warî de hene. Li şûna dubare bikim, eger hewce bike ez ê bi nêzîkatiyeke nû û berfirehtir a rexnegir helwesta di vî warî de dewam bikim. Ez hewl didim vê bikim. Di serî de divê em şoreşa pîşesaziyê ji şoreşeke ekonomîk zêdetir weke şoreşeke polîtîk û îdeolojîk bifikirin û bi ya min hizirandineke bi vî rengî wê hê bêtir raveker be. Heta em wê weke şoreşeke aliyê wê yê eskerî girantir fêm nekin, em ê ne derketina şaristaniyê ya Ewropayê ne jî kapîtalîzma kiriye bingehê xwe dikarin bi hosteyî fêm bikin. Ya dawiyê bê gotin em di serî de bibêjin. Hêzên şaristaniya navendî, kapîtalîzma Ewropayê bi şoreşa pîşesaziyê seferberiya herî mezin a îdeolojîk, polîtîk û eskerî ya di dîroka wê de pêk anîn û bi globalkirina wê têne karakterîzekirin. Danasîna dîrokî ya şaristaniya Ewropayê ev e. Em heta şoreşa pîşesaziyê weke amûrekî hegemonya îdeolojîk, polîtîk û eskerî di nava yekparetiya dîrok û civakî de fêm nekin, em nikarin bi hosteyî li serdema xwe serwext bibin. Ji bo serwextbûna li vê rastiyê, mirov bi tenê şerên di nav û navbera civakan de qewimandiye û dîsa bi kurtî encama şerê bi hawîrdorê re kirî bibîne têrê dike. Di ti serhatiya civakî û dîrokî de bi qasî şerê li ser bingehê şoreşa pîşesaziyê hatiye kirin encam giran nebûye û ji vê jî xeternaktir tarûmarkirina hawîrdorê cara pêşî ye ku gihîştiye sînorekî welê civak îdî nikare dewam bike û ev heqîqetek e ku mirov herî zêde lê serwext bûye û nikare înkar bike. Tevî ku bi amûrên îdeolojîk ên awarte û derfetên desthilatdariyê hewl dide bi vegotin û çalakiyên xwe civakê serkorî bike jî, heqîqet bi xwe weke krîza global li dijî wê weke vegotin û çalakî di jiyana rojane de hebûna xwe dewam dike.